از مرنی لکت خوازم لقامشتو اوینا te اگر جیان ببه دریا اوینا te بمن پیلا اگر ویان ببه تنبور اوینا te لسر تیله اگر بهار بن آخ ببه اوینا te خاچ و کیله دناف پنجه ایش و خونا اوین دارم من نهیله اوینا te heyvek geş e dema stêr wenda dibin li pêş çava xewnek xweş e bi wê omîd şiyar dibin mizgîniya bayê reş e gavekanî zûha dibin evîna te hêviya dila dema hêvî cuda dibin evîna te hat bişaftin dikanîkên xewn û xwînê bû kulîlkek ji rengê dil li zozanê feraşînê dişkefta şanîdarê berî hêsirên mem û zînê evîna te di dest min de bû kilîta deryê jînê li ser lêvên birîna dil evîna te sazek zîz e sebe digirî berî sîg e piştî dengê te dibihîza li dor pêdên şemala te dilê sotî hîn dilîz e bihara geş li bê yara şevek sara yan payîza li payîza çav bihêsir evîna te gulîstan e di nav ewrên kîna kevnar ew peytexta dilistan e evîna te heyv û rok e bê te cîhan daristan e heger evîn rok vemire hêlîna dil goristan e evîna te